Li ser van hemû pêşhatan em radiwestin, mêvanekî me ji Zaxoyê heye, Doktor Serdar Mûsa, pisporê peywendiyên navdewletî. Doktor ev dema te baş be, tu gelekî bi xêr hatî, spas tu mêvanê Rûdawê. Gelekî spas. Doktor, li gorî raporên yên cîhanî dibêjin ku Iraq di navbera Amerîka û Îranê de maye. Em êrîşan jî dibînin, hem êrîşên Amerîka li Iraqê, hem êrîşên van grûpan li Herêma Kurdistanê bi taybetî. Gelo bi nerîna te Iraq çiqasî dikare xwe ji vî şerî dûr bigire û bêalîbûna xwe biparêze? Zor spas bo we, spêde baş bo hemî bînerên we Rûdawê Gelekî spas. Rastî Iraq ne navbera Amerîka û Îranê de me çûn coğrafiyen gelek zikdîr in. Bes pirsa siyasî de, pirsa pirsa çeyî de Iraqê heta nûke xwe êklayî nekiriye, biryareka yeklayene nedaye ku heta çi radeyekê bêlayen bikin vî şerî de. Ev jî peywendî çendê heye ku yekem Iraq li ser destê Amerîka hatiye rizgarkirin û ji Sedam Hisênî û her wisa jê ku Iraq li ser destê Amerîka sêniyekê xwe de pêşkêşkirinê bo layenên Şîe ku piştevan yan layengirên dewleta dewlet û rejîma Cumhuriya Îslamî Îranê ne bê ku Amerîka daxwazekê ji wana bikirin. Her wisa jî heman ev layenê Şîe bîne ser devê Nûrî Malikî ku guşarên mezin li Amerîka kirin hêzên Amerîkî li Iraqê derbikevin û rêkeftina bi rêkeftineke emnî, aborî, kulturî gel Amerîka îmza dike ku navê Sofa hatiye naskirinê 2007 de jî. Şerê DAIŞ'ê de jî her wisa Amerîka bûye ku piştevaniyeke mezin ya Iraqê kiriye ku biçêtin beramberî DAIŞ'ê de rawestitin û Iraqê yan ji deselatê Şîe li Iraqê biparêzitin ji hêrişên şikestin û beramberî hêrişên Rêxewa Terorîstiya DAIŞ'ê de jî. Heta rojê Iraqên Iraqê layenê Şîeyên Iraqê neşiya xwe êklayî ji aliyê siyasî ve, aliyê leşkerî ve, ji aliyê aborî ve ku aya hevpeymanê Amerîka ne ya ji hevpeymanê Îranê ne. Bêşik wekî dibêjin wekî layenên aydolojî û layenên stratejîk hêzên Şîe ku deselat deselatdarê Iraqê ne û rêjeya wan jî zêdetir e ji Iraqê jî beramberî Kurd û layenên Sunî de jî piştevanên dewleta Îranê ne û peyrewê rêve û siyaset stratejiya Îranê Rojhilata Navîrastê dikin. Lê em dibînin ku grûpên çekdar yên bi taybetî navê Muqawemeya Îslamî li Iraqê li xwe dikin. Hem li Bexda êrîşan pêk tînin, li Hewlêrê, li Silêmaniyê. Çima hikûmeta Iraqê nikare sînorekî ji bo van grûpan deyne? Hatin zanê ev grûpene hemî beşekê ji hêzên leşkerî ên fermî û hêzên leşkerî yên nafermî yê dewleta Iraqê. Û hikûmeta Iraqê jî bi rastî jî ku em bijin Mihemed Şîa Sûdanî yan Wizareta Bergiriya Iraqê zehmet bişêtin van hêzan kontrol bikin. Yan jî nevêtin van hêzan kontrol bikin. Dîtina min ew e ku hikûmeta Iraqê divêtin hindek îmtiyazatên siyasî ji Amerîka werbigirtin pêgeha Amerîka li Iraqê lawaztir bikin yan jî wekî guşar li ser Amerîka bixin ku waz li şerê Îranê bînin. Me bivêt û nevêt jî peywendiyeke çirûktir navbeyna hemî hêzên li hêzên Şîî gel dewleta Îranê gel rejîma Îranê heye taybetî jî ku hêzên Şîî Îranê wekî bavê xwe bînin wekî sêbera parastina deselatdariya Şîan Rojhilata Navîrastê cîhanê de cih dibînin. Ez nabînim ku ev hêzên ku têne çêkirin yan ev hêzên ku her rojê navekê li xwe dinin bê ku peywendiyeke ya wan gel damezraweyên fermî yên hêzên leşkerî û hêzên asayîş û her wisa jî hêzên siyasî yên Iraqê hebin bêlayene ne van helpîkewta bikin. Bêşik wek peywendiyekê navbeyna van her dugan de heye. Emrîka ger bawer bikin jî ew zanyarî li ber dest hene ku ev hemî hêzên ev hemî kesayetê ne beşekê ji van damezraweyên dewleta Iraqê. Her çend e bijî mûçeyê xwe ji damezraweyên dewleta Iraqê wergirin. Madem tu mûçeyê ji dewleta Iraqê wergirî, tu beşekî ji dewleta Iraqê. Û guşarên Emrîka ji bo vê babetê ew e ku divê tên ev hêzene bêne kurdin û heta nokê Iraqê ew. Eger biryar jî dabitin layê pratîkî ve neşiye van hêzan kontrol bikitin. Baş e, çend baregehên Desteya Heşda Şe'bî li çend parêzgehên cuda jî hatine armancgirtin û kuştî û birîndarê wan jî heye. Li gel berdewamiya vî şerî rewşa ewlekarî li navxweya Iraqê dê çawa be, dê krîza ewlekarî kûrtir bibe, ber bi kwî derê ve diçe? Xwe hêzên Heşdê Şe'bî ku nav lê hatiye dan wekî di Heşdê Şe'bî bi di Ayetullah Sîstanî serdemê şerê DAIŞ de hatiye dirêjkirin. Hêzek hêzeka paralel e ya hêzeka hewterî be. Peyrewkirê sîstema siyasî yan sîstema leşkerî ya Îranê hewçêwê hindekî Îranê dewlet dewleta Îranê hêzeka leşkerî bi navê Ertêşê heye, hêzek jî heye bi navê Sipayê Pasdaran, hêzek jî heye navê Besîc ku heman wergêra wê Heşdê Şe'bî ye jî. Serdemê şerê DAIŞ'ê ji ev hêzane wekî hatine dirustkirinê hemî layenên siyasî yên Iraqê ê Şîe her êk ji wan hêzek bo xwe dirust kiriye û piştevaniya dewleta Iraqê hatine çekdarkirin û hatine temwîlkirin ji aliyê darayî ve. Hikûmeta Amerîka jî her wisa got ku layenên diyên siyasî yên Iraqê jî bigire Herêma Kurdistanê bigire layenên Sunnî jî Pêdagirî serê hindek kirîne, bigire hindek layenê şîe jî wekî pêdagirî ser hindekî ku pêwîst e hêzên Hezb Şe'bî bibin beşek ji hêzên leşkerî yên Iraqê. Ew bûye ku li parlemanê Iraqê bi yasayek derketiye ku bi fermî wekî hêzeka leşkerî ya Iraqê hate destnîşankirinê. Bes hemî hemî ev beşên hemî hemî layenên hêzên Hezb Şe'bî bi peyrewa siyaset ve ya bi Rênimayiyên hêz Serok Erkanê hêzên Hecî Şe'bî nakeve di van baran de û hêzên ciyawaz jî têne dîtin serkirdeyên siyasî yan serkirdeyên leşkerî di hemî ji ber nerazîbînê serkirdên siyasî yên Iraqê û her wisa serkirdên leşkerî yên Hecî Şe'bî yan dewleta Iraqê ma ma ciyabîna xwe diyar dikin ku di berdewamî bidin ser rêka xwe ku ew ew bêjin pênasekirine rêka miqaweme û bergirîkirinê ji Bi aydolojiya Şîegerayî û Îranê li ser astê Rojhilata Navîn û Iraqê de û biryarek jî ji aliyê Parlemanê Iraqê de jî hatiye dayîn ku pêwîst e hemî hêzên Amerîkî ji Iraqê derkevin bes dubare dewleta Iraqê yan hikûmeta Iraqê gel Amerîka rêkeftineke nû ya emnî û stratejîk îmza kiriye ku pêwîstiya wan pêwîst e beşek ji van hêzên Amerîkî wekî rawestgah li Iraqê heye bimînin da ku bişên Harîkariya bi hêzên emnî yên Iraqê dike bo parastinê. Gelekî spas bo te Diktor Serdar Mûsa pisporê peywendiyên navdewletî ji Zaxoyê tu mêvanê me bûyî.